Mêvanê min ji Qamişlo endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê Mamoste Mehsin Tahir li gel min e. Mamoste dem baş. Dem baş. Mamoste, nerînên xelkê kemîra erkê wergirt ji gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê, her wiha ew ên li kampa jî dimînin li Başûrê Kurdistanê. Nerînên wa cuda bûn. Hinek gelek ji wan jî bi hêvî bûn ez dikarim bêjim. Hêviya xwe bi Kongrê Sêyemîn girêdana ê ku hemû dibêjin wê kongrek cuda bê di rewşa Rojavayê Kurdistanê de wê biguhere. Nerînin din jî wego gotin destê xwe şiştine ji encûmenê wa bi xwe xelkê got ku ne li gor merhaleye ne li gor nerînên milet e. Hûn, tu wek endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û sibe kongrê sêyemîn e. Tu çi ji xelkê re hûn dibêjin bi navê ENKS'ê? Çi yanî hûn dibêjin wê çi guhertin wê çêbibe di vî kongrî de? Bêguman ji xwe rêzdar ji wa pêşniyar û rexnê kesayetiyê ku li ser qenala we muweqer dan ser edaa ENKS'ê em gelekî sipas dikin. Wa kesê ku em rexn kirin ew tiştekî siroştî ye. Dîsa ez dibêjim ENKS'ê wek îtarek dema borî de Helbet kêmasiyê wê hebûn û û lepta wê gelekî giran bû lê ne mana xwe ene kesê wek bi tevayî ti xizmet di hemû mijara de ji miletê me re nekiriye. Lê ez dibêjim Kongrê Sêyemî tevlo texîra Kongrê Sêyemî zêdeyî sal û nîvekî Ew gerek bibe qonaxa întîqalî yanî meheta întîqalî ji kar û barê pêşeroja wê re, ew bibe cihê lebt û çalakiyê pêşerojê di Kurdistana Rojava de. Çima vê carê wê bibe wê bibe wek gavek întîqalî mamoste? Zanîn ev kongir bibe kongirê lebat û tevgera ENKS'ê ji bo mafê miletê me yek û ji bo Arîkariya hemû mijara digel miletê me li Kurdistana Rojava. Belê. Em hêvî ne ev Çima vê ca vê carê wê ev kongir wê wilo bê? Şalekî tevê hala dua de. Belê mamoste çima ev kongir vê carê wê wê gavek întîqalî bê? Ji ber çi win li ser vê vê dibêjim vê xalê win terkîz dikin? Gelo ji dil wê wisa bê? Eger wisa bê wê çi guhertin hebe? Yanî win ê çi bikin di kongir de ta ta bêjin gavek întîqalî bû? Întîqalî ji çi ta çi? Belê, em wek hûn dizanin rewşa Kurdistana Rojava girêdayê bi rewşa tevayiyê Sûrî ve. Îro wek hûn dizanin rewşa Sûrî, pirsgirêka Sûrî û şoreşa Sûrî bero çareseriyê dibe xaseten ev kesê navdewletî ku îro gelek proje hene ji bo çareserkirina rewşa miletê Sûrî û di nav re gelê Kurd. Ji ber vê yekê em dibêjin Kongrê Sêyemî divê kongrê hazirkir bê, hazir kongrê firehîhizbî bê, kongrê firecivakî bê, hemû civaka sivîl çi di aliyê jinê de, çi di aliyê xorta de, çi di aliyê partiyê nû ku tevlî kongrê bûne, em ji ber vê sedemê dibêjin ji her du aliyê zatî û mewdûî wê kongrekî taybet bê û wê di pêşeroja Sûrî de, Yanî wê projekt tê de hebin ku werin guftûgokirin, projektên pêşerojî, projektên gavê pişt kongir. Piştî kongir ew gav ev projekt wê di nav de hebin yanî hûn ê hûn ê van tiştan guftûgo bikin yan jî çi? Hûn ê çi me di nav kongir de hûn ê çi guftûgo bikin? Behsa çi bikin? Belê ji xwe ew wek tê gotin cedwelemela kongir wê sibe di kongir de bê erêkirin. Wê helbet li ser rewşa siyasî bê, wê li ser rewşa sûrî bê, wê ew cedwelemel wê li ser Şoreşa Sûrî bê, wê ser mafê miletê xwe me bê, wê li ser pêşeroja ENKS'ê û tevgera siyasî Kurdî li gavê go praktîk go bavêjê, ev hemû kar û mijar wê sibe cihê guftogoyê bin di kongirê siyemî yê ENKS'ê de. Belê mamoste ENKS'ê piştî kongir wê ez bêjim hêzek leşkerî Wê li xwe bigire. Wek hûn dizanin destpêkê de û heta îro meselê leşkerî ENKS'ê wek tevgerek siyasî ye. Aliyê siyasî mijara wê bêtir di aliyê siyasî de lê ne ne mana xwe di karê meydanî de kar û barê wê wê di pêşerojê de tune bê yek ya dua hûn divê em bînin bîra xwe di îtîfaqiya Dihokê de jî me û hevalê tev demê me xalek di nav xwe de imze imze kiriye me gotiye beşê leşkerî ê tev demê û beşê leşkerî yê ENKSê wê di wî warî de karibin lep bikin û serokatîkî leşkerî ji xwe re çêkin, di hemû aliyê meydanê de bi hev re şirîkatîkî bikin û kar û barê xwe bikin. Ez vê dibêjim ne mana xwe ez dibêjim aliyê meydanî eskerî ne di bala ENKSê de lê em dîsa dibêjin îro roj di Rojhilata Navîn her wisa di hemû dinyayê de li cîhanê û her wisa îro pirsgirêka Sûrî jî bêtir di aliyê siyasî de çareser dibe. Yanî hela siyasî îro xwe ferz dike lê ne mana xwe jî ene kes wê bînê muteexir aliyê meydanî de wê di vî alî de mijûl nebe û va mesela behs neke û va mesela amade neke di pêşeroja Sûrî. Belê mamoste berî win ez bêjim win rewşa ene kesê li gel rewşa tevahiya Sûriyê berawird bikin, muqarene bikin. Yanî hûn li Rojavayê Kurdistanê heta niha derfet ji wer nayê dayîn ku hûn çalakiyeke xwe pêk bînin, civîneke xwe bi şêweyekî asayî pêk bînin. Ji ber çi hûn vê guftugo nakin bêhtir li ser narûnin kayê rewşa ENKSê, partiyên wê, wê çawa bê li Rojava, wê karibin derfetek ji xwe re bibîn, cihekî ji lingê xwe re bibînin. Ew ê rewşa vê çi be? Ez dixwazim tu ji min re behsa vê bikê mamoste. Belê pirsa te giring e. Destpêkê de Partiyê Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava piraniyê wa partiya, tevahiya wa partiya li ser erdê ne û li meydanê de li meydana Sûrî de kar dikin. Ew partî ne ne ji dervê Sûrî ne. Erê miletê me penaber bûwa li li hemû devera lê tevgera siyasî îro li ser erdê ye û karê xwe û lebata xwe li ser erdê û li Kurdistana Rojava dike. Lê dîsa tê xwestin wek te kerem kir em banga xwe digihînin hemû layên xwe kesê ku penaber bûne em bi hêvî ne em wan bi hev re çares Çareserîkî bibînin ku em hemû jî bi hev re wek niha em bi hev re li Kurdistana Rojava dijîn. Ew jî werin em hemû milê xwe bidin hev. Em vê rewşa awirte, vê rewşa hinkî zehmet, em sebr û tehemulê bikişînin. Ji ber ku qonaxa em tê re derbas dibin tevayî. Yanî hûn ê dîse bangekê ji aliyê tevdemê re bişînin ku hûn lev bicivin? Zehmet e. Rewşa aborî, rewşa elektrîkê, rewşa meîşetê gelekî. Zehmet e lê ji me tê xwestin em hemû Muhsin. Bi hevdû re bê sebr û tehemulê bikişînin heta em bikin astekî fira û pêşerojekî Yanî hûn ê bangekê ji aliyê tevdemê re bişînin ku hûn dîse lev rûnin. Eger bi şêweyekî dî em bêjin. Em her wextî me gotiye û em dîsa dibêjin û sibe jî em ê bêjin. Destê me ji yekrêziya tevgera siyasî Her wisa ji yekrêziya miletê me re her wextî dirêj kiriye, lê em dîsa bi eynî wext carekî dî jî dibêjin, ew rê yekrêziya siyasî ne me şikandiye, hevalê me yê tev devê de şikandine. Em şirîkatiyê hazir in, em bi karê hevbeş re hazir in, em ji peymana Duhokê re hazir bûn. Lê di her sê xalê peymana Duhokê de wek me ser imze kir, her sê xala wa hevalê me, wa hevalê tevdemê pişta xwe dan wa Belê, belê mamoste di demê me namînê vê pirsê jî ez ji te bikim. Û di aliyê leşkerî de jî û her wisa di aliyê îdarî de jî. Belê mamoste. Em şîrîkatiyê re ne, em tevgera yê, em yekîtiya û yekrêziya tevgera siyasî re ne, em dîsa dibêjin em şirîkatiya heqîqî em dibakin. Em nabînin yek alî em ê çareser kin, meseleyên mafê miletê me meseleyek yek alî çareser nabe. Belê mamoste Muhsin kongir wê li kî derê were li dar xistin û kî mêvan ji derve wê beşdar bibe? Ew sînorê me parêzê û daiş û irhabî û dûvikê wa em bi yekîtiya xwe em ê bişkînin. Dîsa em dibêjin neçarî nîne ne şekîtiyê re. Em bi yekîtiyê re ne lê ew yekîtî divê wekhevî jî tê de hebe, divê şirîkatiya heqîqî jî tê de hebe. Belê mamoste Muhsin. Kongir wê li kî derê were li dar xistin û mêvanên ji derve wê amade bibin kî ne? Kongir wê li bajarê Qamişlo bê sibe û mêvan ji hemû deverê Kurdistana Rojava ji Şamê heya Dêrikê wê tê de beşdar bibin. Ji Ewropa mebesta mamoste, ji Ewropayê kes wê derbas. Her wesa kesê serbixwe û Ji Başûr, Ewropa. Her wesa fealiyetê mujtema hemû ev kongir wê kongirekî firehî endam bê. Wê zêdeyî 250, 300 însanî wê di kongir de hazir bê. Em hêvî ne ev kema mezin ew bibe cihê gava yekemî ji pêşketin û tetwîra ENKSê re. Belê, endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê Mamoste Mehsin Tahir ji Qamişloyê til gel me bûyî. Gelek spas.